Ev der atölyeyeke zêringerane ku li Sûra Amedê ye. Fatih Sümer ku hosteyekî 32 sal ye, hêj di 14 saliyê xwe de dest bi karê zêringeriyê kiriye. Heta niha gelek modelên gustîl ango hingulîskan çêkiriye. Lê îcar modelên nû ya bi markayên Kurdî çêdike. Navê Memo Zîn, Dicle û Firadê li van modelên gustîlan dide û derdixe bazarê. Em alyans çetkin, ek jibna nişane. Genelde herkes aynı çetkin, ama biraz tişki değişik ve tişki yüresel ve biraz hani me temsil beke. Jibna me Dicle Fırat'e, Memo Zin'e işte Ben Hüseyin'im ve daha çok biraz yüresel ve biraz me temsil beke. Modelên Kurdî êdî li nava bazara zêringerên Amedê û bajarên din ên Kurdan belav dibe. Niha van modelên Kurdî dê bişînin Almanyayê jî. Amedê gustîlê nîşanê em çê dikin bi nav û dengin jî bi rastî. Fiyatê wan ji 500 heta ku milyar û nîv jî heye yani. Xelkê Amedê jî ji modelên nû yên Kurdî kêfxweş e. Ew dixwazin kevneşopiya Kurdan di evîna keç û xortên ku nû dizewicin de ji nû ve şîn bibe. Dice Fırat modeli pır koşun yani aylans bir hezar aylans sene yani tevde öktünün. Diyarbakır Dice Fırat abi katne peş. Genelde Memuzin tercih beklenir, Dicle Fırat tercih beklenir, yöresel çiğma. اره گلیشتا من مزینه بستیدم اره والا خوش کیفا مجراته Çêkirina modelên Kurdî ya di gustîlan de bi cûre û şêwazên nû berdewam e. Zêringerên Amedê bi biryarin ku hin modelên nû yên Kurdî jî çêkin û li bazarê belav bikin. Gustîlên Dicle Fırat, Memo Zîn û Ben Hüseyin weke markayekî êdî di bazarên zêringeran de ciyê xwe qayîm kirine. Lê sürprîzeke din a zêringera heye ku ew ê di rojên pêş de derkeve bazarê. Ew jî gustîlên siyabend û xecê ne. Maşallah dekak. Rûdaw.